Vêcarê sorika meymûnan dinyayê dide berxwe. Sorika meymûnan ji herêmên Efrîkayê vêcarê war guhêzî Ewropa, Amerîka û Rojhilata Navîn dibe û vîrusa koronayê li bîra xelkê tîne. Sorika meymûnan ku bi dehên salan e di nav tixûbên Efrîkayê de maye, ji 13 gulana 2022 ve êdî li 15 welatên derveyî Efrîkayê berbelav bûye. Li gor raporên herî dawîn ên rêxistinên tenduristiyê yên cîhanî ji Rojhilata Navîn, İsraîl jî di nav de. Li Amerîka, Ewropa û Avustralyayê 120 kes pêketine. Serkanî û dîroka vê sorkê. Sorka meymûnan ku nexweşiyeka vîrusan e cara pêşîn di sala 1970 de li Kongoyê zarokekî 9 salî pê dikeve. Ev vîrus ji ajelên nexweş hatiye girtin û bi hezaran kes li Efrîkayê pêketine. Lê dema dawîn ji bo cara pêşîn di dîrokê de ev vîrus ji Efrîkayê derdikeve û gelek welatan vedigire. Lewra piraniya welatên cîhanê anha tedbîrên xwe digirin û di amadebaşiyê de ne. Nîşanên sorika meymûnan û çarenivîsa nexweşî. Hindekî ji sorka normal siviktir e. Nîşanên vê sorkê tagirtin, gêşbûn, êşa piştê û masûlkeyan, westan û kerixîn e. Piştî tagirtinê bi dû sê rojan pizik û xurî bi rûyê nexweşî dikevin û davêjin seran serê laş û bedenê. Dermanê herî bikêrhatiyê vê nexweşiyê vaksîna sorka normal bixwe ye, an ku xweparastin e. Lê dîsa jî piraniya nexweşan di nava 4 hefteyan de bê derman rehet dibin. Lê zarokên car û kêmtaqet tevî jinên ducanî ku pê dikevin dibe ku ji sedî dehê wan seba wê jiyana xwe ji dest bidin. Gelo ev nexweşî vegir e. Nemîna vîrusa koronayê ye, lê dîsa jî ev nexweşî vegir e û dikare belav bibe. Herî zêde ev vîrus biriya têkiliyên guhnêlî an ku cinsî belav dibe. Her wiha ji ber mistan û pelandina çerm û cil û bergên merivên nexweşî ku xwîn û bêhnijîna merivên nexweşî dikare derdorê pê bixîne. Dema dawiyê ku ev vîrus zû belav bûye, êdî piraniya welatên cîhanê welatiyên xwe test û kontrol dikin û rojane amar û raporên nû belav dikin. Li gor te her wekî koronayê ev vîrus jî dê demekê dinyayê mijûl bike yan jî bandora wê dê kêmtir be.